Şer û hevdadan li deverên cuda yên Rojhilata Navarast berdewam e û di hember de civîn û konferansên navdewletî jî bo dîtina rêkeçareyekê bo tenakirina rewşa wan deveran berdewam e. Di wî kavenê de jî Konferansa Asayîş ya Munich dest bi karê xwe kir û biryar e sê rojan berdewam bike ku tê de gotûbêja siyaseta aştiyê û asayîşê di cîhanê de û şerê Sûriya û krîza koçberan û rêxistina asayîşa Ewropa dihête kirin û babetê serekiyê konferansê jî şerê Sûriya û rewşa Rojhilata Navarast e. Biryar e di konferansê de daxwaza dabînkirina çek û teqemeniyan bihête kirin bo hêzên Iraqê. Ji bilî pirsên siyasî, guherînên girêdayî bi jîngehê û teknolojiyê êka din e ji wan babetan di konferansê de gotûbêj derbarê têne kirin. 550 siyasetmedarên bilindên cîhanê û 30 kesayetî û serokên welatan û 700 mîdyakar di konferansê de beşdar in û her yek ji Mesûd Barzanî ku li 19 Ab nerînên cuda li ser postê serokatiya wî dirust bûne, gel Heyder Ebadî serokwezîrê Iraqê beşdar in di konferansê de û biryar e jî li roja sêyem ya konferansê Barzanî peyvekê pêşkêş bike. Ji bilî serkirde û wezîrên derve û berevaniya welatan, kompanî û bazirganên navdewletî û rêxistinên mafê mirovan û zanistkar beşdar in di konferansê Munich de. Di raporta konferansê Munich de amaje pê hatiye kirin. Çaverê tê kirin di sala 2016 de guherînên berçav di pirsên cudeyên Rojhilata Navarast de bêne kirin. Amaje pê jî hatiye kirin bi sedema şer û hevdadanên çend salên derbasbûyî heya niha nîva akincên Sûriya mal û cihên xwe bi cih hêlayne. Beşeka din a raportê hatiye terxankirin bo kar û çalakiyên serbaziyên hevpeymana navdewletî ya dijî DAIŞ û behsa wê yekê hatiye kirin ku hevpeymana navdewletî di heyama 510 rojan de 9000 êrişên esmanî kirine ser çekdarên DAIŞ li Iraqê û Sûriya û 75% ya êrişên wan jî di nava xaka Iraqê de hatiye encamdan. Ji aliyekê din ve amaje pê yekê hatiye kirin ku beşê herê zaf ya wan êrişên esmanî Rûsya di Sûriya de encam dayne bo ser hêzên opozisyonê hatine encamdan nek çekdarên DAIŞê. Di derbasbûyî de konferansê asayîşa Munich 51 rûniştin di astê cîhanê de encam dayne û konferans zêdetir bo nerîn guherîn û şêwera siyasî û encamdana rêştinên siyasî bû di nav welatan de û navendên siyasî û çi biryarek tê de nehête derkirin. Konferans ji aliyê Heinrich von Kleist hatiye damezrandin û li destpêkê bi konferansê aştiya navdewletî hate naskirin û yekemîn konferans jî di sala 1963an birêve çûye.